Ev dem û tevahî demê nexweş be zarokên me xweşik û hêja bi xelekek din ji bernameya Kulîlkên Jiyanê îro dîsa mêvanê mala we ne. Îro jî zarokên Orkestra Rojava mêvanê xeleka me ne bi tevî ku temenê xwe yê piçûk lê di muzîkê de, amûrên muzîkê de û him jî di stranbêjiyê de gelekî zîrek in. Ka em ê bi hev re demeke xweş derbas bikin. Hûn çawa ne hûn baş in? Em ê destpêkê we nas bikin û em ê demeke geleke xweş bi we û muzîka we re derbas bikin. Temam? Navê te çi ye? Mecid. Mecid. Mecid tu çend sal î? 13. 13 salî we emir dirêj bî. Navê te? Agirî. Agirî. Agirî tu çend sal î? 13. Tu jî 13 we emir dirêj bî. Û ê te? Awaz. Awaz. Awaz tu çend sal î? Neh salî we emir dirêj bê zarokên xweşik û hêja û vî alî em va xweşika nas bikin navê te çi ye? Nûpel. Nûpel. Û ê te? Tala. Nûpel tu çend sal î? 11. Û Tala? Neh. Neh salî wê emir dirêj bê zarokên xweşik û hêja zarokên Orkestra Rojava. Hûn muzîkê de gelekî zîrek û jêhatî ne. Em ê wek destpêkê bi nas bikin ka hûn çilo çûn hûn fêr bûn û hezkirina we ji bo muzîkê çawa bû. Tamam? Em ji cem Mecid dest pê bikin. Mecid ji kengî ve tu diçî Orkestra Rojava yan jî ji kengî ve ev hezkirina te ji muzîkê re heye? Ji xwe te li kemanê dixînî ne? Tamam. Hin amûrên din hene tu lê dixînî amûrên muzîkê yan tenê keman? Tenê keman. Tenê keman. Ji kengî ve tu çûyî no tu ji kengî ve xwe perwerda kemanê dest pê de kirî? Wala ez zû de. Zû de. He. Bes ev du salê me ev çûme orkestra. Du sal e tu çûyî orkestra. Kê li wir perwerde dikê û heftiyê çend cara dişên? Kê mamostê we ye li wir? Mamoste Ibrahîm. Tamam. Hûn heftiyê çend cara diçin? Çend roja? Sê roja. Hûn heftiyê sê roja diçin ne? Tamam. Em werin cem Agirî. Agirî tu ji kengî ve tu li bilorê dixî ê te ne? Bilorê tenê yan hin amûrên din hene? Na em jî bilor tenê. Bilor tenê. Mecid keman û ê te bilor. Tu jî diçî orkestra. Ji kengî ve te wilo ji bilorê hez kir? Kê ji te re got yan te bi xwe te jê hez kir? Çilo bû? Çar sal e min li orkestra me. Çar sal e. Mamoste Mizgîn mir got her bilûrê. Ew jî te re got her bilûrê. Û çûkanî ve ez yanî min lê xist heya ana û kêfa min jê re hat. Kêfa te wilo ji piçûkanî ve ji bilûrê re dihat. Kêfa te ji amûr ne din re tên yê muzîkê yan tenê bilûr? Bilûr. Wek keman, tembûr, gîtar. Yanî bilûr kêfa min a gelekî jê re tê. A herî bêhtir kêfa te jê re tê bilûr e. Ev çar sal e tu perwerda bilûrê dibînî ne? Temam gelekî baş e. Em werin cem Awaz. Awaz te kengî dest pê kir, te çilo ji bilûrê hez kir? Tu jî bilûrê tenê yan hin amûrê din hene? Bilûr. Kî te perwerde dikir? Kî mamostê te bû? Mamoste Demhat. Mamoste kî? Demhat. Mamoste Demhat. Ew ji te re got bilûr yan jî te jê hez kir te got ez ê bilûrê xwe perwerde bikim? Min jê hez kir. Te jê hez kir. Amûrê din jî tu jê hez dikî yan tenê bilûr? Hûn distrên jî bi yan jî tenê hûn ê amûrê muzîkê ne? Amûrê muzîkê. Amûra tenê. Hûn strana nabêjin. Em werin vî alî cem va xweşikên din. Cem Nopel û Tala. Nopel û Tala. Hûn ji muzîkê çilo hez dikin? Kî we perwerde kir? Em ez gelekê jê hez dikim. Ez mamoste Cîhan a ritmê min perwerde dike. Ez xwendekara ritmê me. Xwendekara ritmê te ne? Erê. Strana tu dibêjî? Lê amûrê muzîkê tu ji amûra hez nakî? Belê. Tu niha xwe perwerde dikî li ser amûra jî yan tenê stran bêjî? Ez xwe ser amûra jî perwerde dikim. Wek kîjan e? Erbane. Wek erbane. Gelekî baş e. Erbane xweş e ne? Erbane û tu distrê jî pê re. Kîjan strana tu dibêjî? Leylo û gelek in. Niha tu ji me re strana bêjî temam? Em werin cem Tala. Tala. Tu jî strana dibêjî yan jî tu li amûra dixî? Em ez ez her du ez amûra jî dixim û strana jî dibêjim. O gelekî baş e him amûr û him stran. Kîjan amûra dixî? Ez kemanê dixim. Keman. Gelekî baş e. Va keman bi Mecid re jî heye. Kemana te jî heye? He. Tamam. Niha him Mecid him tu jî hûn ê ji me re li kemanê bixin. Kîjan stranê tu dibêjî? Hîna nigiyam strana ez meqtûa dem. Tu tenê meqtûa hîn destpêkê. Ev çend sal e te wilo te dest pê kirî tu xwe perwerde dikî? Ev neh çend meh in ez dirim. Neh çend meh in tu dirî yanî hîn tu dest pêkê de yî. Û no pel tê? Hûn heftiyê çend cara diçin wir? Heftiyê sê car. Hefteyê sê cara piştî dibistanê yan wexta navbera dibistanê hûn çilo çêdikin? Piştî dibistanê jî û navbera dibistanê. Niha wexta dibistan hebe hem ders hene hem dexta dibistanê heye ne hûn çilo dikin piştî dibistanê hûn saeta ji xwe re eyar dikin diçin yan jî di rojê navber de? Rojê etla de hûn diçin yan piştî dibistanê çilo hûn diçin? Di piştî dibistanê jî û rojê ev rojê gojmer heddan jî. Roj were heddan de wek çi roj e çi roj? Yani bername bername çi heye hûn gor wê dimeşin. Erê gelekî baş e. Û niha hûn dixwazin xwe fêrî strana jî bikin ku strana jî bijin yan tenê amûr? Amûr. Ê te tu tenê ji me tenê ji amûra hez dike. Lê tu dixwazî keman tenê bimînî yan hin amûrên din jî tu xwe fêr bikî? Na, keman tenê. Keman tenê, tu jê hez dikî. Û agirî tê? Ez jî bilûr tenê. Bilûr tenê, awaz? Hûn jî ji xwe tala got ez him kemanê jî dixînî ne? Û nûpel tu dixwazî xwe fêrî amûra jî bikî? Wek çi? Gîtar, keman. Geleka. Gelekî baş e. Niha hûn ê kî çi stranê ji me re bêjin, hûn ê çi muzîkê ji me re biçêkin? Destpêkê em werin cem Mecid. Mecid tu kîjanê de wilo herî tu jê hez dikî kemanê tu stranê bêjî. Te meqtu'a wê çi? Kîjan stran ya kîjan muzîka kîjan stranê? Kevokê. Ya kevokê. Tamam. Niha Mecid hevala me wê ji me re a kevokim ne? Wê dest pê bike. Tamam dest pê. Wey dest sax bên, saet xweş kam çepkekî ji hevala xwe re bidên. Dest sax bê, saet xweş gelekî xweş bû û gelekî zîrekê jî him lê dixê. Em werin cem Agirî. Agirî û Awaz hûn dixwazin bi hev re yan hûn her yekê bi tenê stranekî ji me re lêxên? Bi hev re û kîjan stranê lê jê hez dikin hûn bêjin? Hûn dixwazin stranekî bi hev re, dixwazim hûn giş stranekî wilo bi hev re bêjin. We kîjan stran hafiz kiriye ku hûn bi hev re bêjin? Keleşo. A keleşo. Awaz te jî hafiz kiriye û Nopel jî. Û Tala? Ne gelekî. Tamam. Hevala me Nopel û Agirî û Awaz bi hev re hûn ê bêjin. Tamam? Dest pê bikin. Wey dest sax bê, saet xweş. Hûn ji û li vê stranê giş dibêjin yan tenê we meqtuak hîn dest pê kiriye hûn dibêjin? Eva dest pê kir. Agom lê dixin ev meqtuayê. Hûn tenê ew hûn fêrî vê bûne. Tamam. Hûn ê hîn berdewam bikin ku stranê kamil hûn bêjin ne? Hevala me Nopel jî ji me re niha wê stranê bêje ya Keleşo. Tamam. Hevala me Nopel jî niha ji me re strana Keleşo bêje. Min gelekî hafiz nekiriye. Ne gelekî. Kîjan stran din te hafiz kiriye tu ji me re bêje? Ez çûm gund Mela Kala û tu baş Kîjan? Tu bajara min bû. Tu bajara min bû. Bi dengekî wilo bilêt ji me re stranê bêje. Kîjayek ew. Kîjanê tu bixwazî. Tu ji kîjanê hez bikî wê bêje. Tu bajara min bû bê te ez bê welat im. Dil şikestî mayî bê te yara xwe im. Wek xum xuma avê hesretan dibarînim. Ax ji derdê te wez dil perîşan im. Tu bajara min bû bê te ez bê welat im. Dil şikestî mayî bê te yara xwe im. Wek xum xumavê hesretan dibarînim. Ax ji derdê te wez dil perîşan im. Birîn birîndar im, sibe nabe her şev reş. Dilê min dabû êş, dibêjim wekî dengbêj. Kî min dibîne, dibêjî bûyî dewrêj. Ax ji derdê te wez dil perîşan im. Wey saet xweş, dest sax bên. Ew werin cem Tala. Tala tu kîjan stranê ji me re bêjî? Gencîneya zanistê gelekî xweş e. Dest pê bike Tala ji me re strana gencîneya zanistê. Gelo hûn dixwazin dizanin muzîkê jî bi hevala me Tala ya gencîneya zanistê ev stran. Tamam bera Tala tenê bêje ya strana gencîneya zanistê. Tamam. Gencîneya zanistê ye dibistana min. Di destê min de pirtûkek rêya te digirim. Gencîneya zanistê ye dibistana min. Di destê min de pirtûkek rêya te digirim. Guh didim ra çav dikim, beşdar dibim, diaxivim mala min ya duyemîn. Perwerde û lêkolîn, exlaq û çand û zanîn hêvî û armanca min e. Dibistana min e. Ger nasim gava ez lê me her rojeke nû. Perperoka li baxçê me zanîn baskê min e. Ger nasim gava ez lê me her rojeke nû. Perperoka lê baxçê me zanîn baskê min e. Mamoste guhdar im, şevalan fedekar im, rêya zanistê digirim. Xweş saet xweş, dest sax bin, gelekî xweş bû. Hûn jî bi tena xwe her yekî stranekî dibêjin yan hûn her tim bi hev re dibêjin? Em bi hev jî dibêjin û ji halê xwe jî. Û tenê jî dibêjin û bi hev re jî dibêjin. Elî Agirî, Agirî tu bi tena xwe kîjan stranê te hez dikî? Ay daket bû cewelê. Tamam. Gelekî xweş e ew stran. Hûn zanin wê stranê jî bêjin bêre. Tamam. Agirî tenê wê stranê ya yek daket ji birca belek. Stranekî gelekî xweş e. Wey saet xweş, dest sax bên, gelekî xweş bû. Kî te fêrî vê stranê kir? Mamoste Demhat û mamoste Kawa. Niha wexta hûn destpêkê dest pê dikin, hûn çiro dest pê dikin, perwerda we yê destpêkê çiro ye? Hûn stranê hafiz dikin yan jî hûn destpêkê ser amûra perwerdeyê dibînin, çilo ye destpêkê? Ewil wexta em lê dixin em ewil jî stranê yanî noteyê em hafiz dikin. Nota wê heye hûn hafiz dikin a stranê. Bê ku amûr, hûn tenê destpêkê wê hafiz dikin. Em hafiz dikin du deme em ser amûrê mamoste me didin me û em lê dixin. Mamoste destpêkê we perwerde dike, pêş we dike çiro û dûra hûn. Çend roja dirêj dike hafizkirina him notê hûn hafiz bikin piştre nîka hûn derbasî amûra bibin. Yanî çend roja dimîne ta ku hûn hafiz bikin. We got em ne rojane diçin perwerdeyê yanî heftiyê carekê du cara hûn diçin ne? Ji bo wê jî. Sê car. Sê cara hûn diçin. Wexta dibistan jî hebe sê car yan tenê navber de hûn sê cara diçin. Yanî niha dibistana we bi dawî bûye ne? Niha navbera dibistanê ye. Hûn dixwazin vê navberê de hûn dixwazin xwe bêhtir xurttir bikin di aliyê muzîkê de. We perwerda xwe bêhtir kiriye ne ne wek dema dibistanê. Yanî sê roj in niha. Erê. Ê çend roja dirêj dike ku hûn notê hafiz bikin? Dira. Wan diroa de hafiz dikin. Nexwe ev te got çend çiqa deme ez diçim perwerdê? 4 sal. 4 sal e. Gerek e va 4 sal de niha nexwe de ew qasî stran muzîk hafiz kiribin. Yan jî perwerda vê çiqa dem dirêj dike ya bilûrê? Ya bilûrê yanî xuda dielimê ser bilûrê. A. Piştî ku notê te got du roja dirêj dike dema wê ku hûn hafiz bikin. Piştî hûn derbasî perwerda bilûrê bibin çend roj dirêj dike bi we re ku hûn baş hafiz bikin? Baş hafiz bikin em roja em derin didê me dîsa deme em ser deribin heya em baş lê dixin Belê. û em lê em hafiz dikin ca. Yanî du roja, sê roja yan jî demek dirêj dimîne. Destpêk wek destpêk yê ku dest pê bikin hûn baş şaş dibin lê hûn wexta ku hûn vedigerin malê hûn li mal jî xwe perwerde dikin amorê wan xwe re dibin mal hûn li mal jî xwe perwerde dikin demê we yê vale de ne. Wilo gelekî baş e gerek e hem li wexta hûn perwerdê bibînin ew perwerda wê rojê we birê ku hûn wê rojê vegerin malê hûn wê perwerde xwe li mal jî dubare bikin hûn ê bêhtir zûtir hafiz bikin ne wilo. Gelekî baş e. Hevala me Tala jî digot ez li kemanê dixînim. Tala tu kîjan stranê kemanê dixînî? Ez hîna di muzîkê de me û ez ez adî yanî meqtûa lê dixînim. Meqtûa yanî hîna ê perwerde. Meqtûa hûn çîkê ji beriya stranê ne yanî hûn ji beriya strana hûn meqtûa xwe perwerde dikin li ser wê û nika derbasî Lê niha wexta ku destpêkê we dest bi perwerda muzîkê kirî ya amûra bi taybet. We dest bi amûra kir yan jî tiştin qaîde ni wê hebûn we hafiz kirin destpêkê? Qaîdeyê hebûn. Wek çi bû? Çilo hûn perwerde bûn? Yanî nota didan me çend ev ev êgo tên girtin. Erê. Hûn çend car hûn destê xwe dideynin ser ne? Erê. Çilo bû destpêkê? Ka pêş me bike em jî binerin. Ino çilo bû destpêk? Yanî çilo hûn perwerde kirin? Em çûn eweliyek ji me re ji me re digot nota dan û ev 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 cihê tilîka dan û. Cihê tilîka hûn kîjan kîjan cihî de tiliya xwe rakin kîjan cihî de tiliya xwe deynin ne wilo? Erê ev a bilûrê bi vî awayî ye. Awaz a te jî bi vî awayî ye ne bi me'no bilûr e. Lê ev çi ye? Ev jî him bilûr e yan navek din wê heye? Ev jî bilûr e. Ev jî bilûr e. Çima ev yanî niha ev ka wê jî niha ev biçûktir e ji vê ne û ev qalintir tê û mezintir tê ne. Çi guhertin navbera vê û vê de heye yanî? Her yek elementek wê heye. Ana eva ya fa diyêz û a di. Kîjan ev? Fa diyêz eva biçûk û a di mî ye. Lê her du jî tu dikarî heman stranê li ser her tika rê bixî yan jî Guhertina we tu guhertina wilo ew nîne yên. Yan tenê hecme. Elemetê we dixeyîrin. Çiro yanî? Ana a biçûçik fadiyêz e û a mezin mî ye. A mî dengê qalind û a fadiyêz dengê zirav. Niha ev dengê wê zirav e û ev jî dengê wê qalind e. Ev xuyayê qalindtir e û mezintir e jî ji vê ne. Erê. Tu li ser her dika dixînî. Ev li ser vê tenha ji me re strana Keleşo got û him jî ya Yekdaket ji Birca Belek. Lê li ser vê kîjan stran tu dibêjî? Arexle. Kîjan? Arex. Tamam ka ji me re awa tu jî dizanî bi vê bi agirî re. A strana Arex ne? Tamam. Awaz tu jî a xwe bibe û tu û hevalê me agirî bi hev re lê bixin. Em vê bilûrê jî bibînin. Wey dest sax bê, saet xweş, gelekî xweş bû. Niha jî me nas kir ku perwerdeya bilûrê me çilo we dest pê kir û çilo fêr bû. Niha jî em werin cem hevalê me Mecid. Mecid ez bijim niha ku kesek bixwaze herî herê fêrî perwerda kemanê bibê. Gereke destpêkê çi bike, fêrî çilo bibê, çi dersin ku destpêkê mamostê te ji te re gotin yanî? Weşî destpêkê dê bielm ray ji kemanê. Ray ji kemanê. Çilo yanî wek vî awayî. Ev çi ye? Ev jî amûra wê ye. Ev qews. Qews, qews a kemanê ye. Û piştre? Û destpêkê bê raje kemanê xweşik. Belê. Û bielm elametê we. Wek çi ye? Wek do rê mî fa sol la sî do qenc. Wek ê destpêkê. Destpêkê. Û dersê nazarî jî hene. Ê ku hûn dibin. Wê giştî wek tewrî, îqa û ritim û dersa giştî ya tulaba. Adlaba giştî destpêkê yeko yeko we perwerde dikî yan hûn giş bi hev re ne hûn perwerdê dibînin tu bi hevalê xwe yê ê ku perwerda kemanê dibînî. Tu tenê dibînî yan hevalên te yên din hene? Na hevalên min hene. Hevalê te hene hûn grûp in. Lê mamoste we yeko yeko perwerde dikî yan hûn giş bi hev re? Her du yek destpêkê yek yek du di. Destpêka hûn dest pê dikin yeko yeko we perwerde dike piştre? Dawiyê giş bi hev re. Dawiyê giş bi hev re. Lê do do sê sê yanî ye destpêkê yeko yeko we perwerde dike û dawiyê giş bi hev re. Tamam gelekî baş e. Lê we mesela niha ez bijim keman. We nadê naskirin keman çilo ye, ji çi pêk hatiye, yanî ev çi ne, navê va ev ino we naskirinekî giştî ji kemanê re. Berê. Hûn wa dersa jî dibin. Yanî ino ku keman ji çilo çêdibe, çilo em rajinê. Belê. Lê piştî ku hûn derbasî dersa bûn yan jî dersê pratîkî bûn, we çi dest pê kir? Wek dersên destpêkê çilo ne? Perwerdeya destpêkê yanî. Wexta ku hûn fêrî raştina kemanê bûn, we keman nas kir, ê ku pratîkî yanî ku we pêk anî çilo bû? Yanî emelî we raşt kemanê êdî we dest pê kir çilo bû? Dest pê kir me weşî pirtûka Zuzukî. Pirtûk we danî pêş xwe? Erê. Ev dû de Pirtûk xelas kir. Ja hino hino ê me beşê strana. Hino hino we dest bi strana kir. Kîjan stran yekemîn car te dest pê kir stran çi stran bû? Wey dest sax bên, saet xweş. Ev a destpêkê bû te dest pê kir. Yekem car te ev muzîk çêkir ne? Hevala me Tala jî got ez li kemanê dixînim. Em dixwazin tu jî pêş me bikî ka tu çilo kîjan stranê tê lê bixînî ji me re. Ez ê meqtuakî ji vir lêxim. Meqtuakî. Te ji xwe te got ez hîn destpêkê de me ez nûka dest pê dikim. Wek em binêrin ka wek destpêkê hevala me Tala. Kerem bike. Jî pêr bistirê. Û gelekî baş e. Hevala me Nopel jî dibêje ez ê bi Tala re bistirêm. Tê kê orê kîjan stranê? ABCD. ABCD. Gelekî baş e bi dengekî bilind bi hev re dest pê bikin em jî li wan binerin. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABC. H, I, J. Wey dest sax bên, saet xweş, gelekî baş e. Bi vî temenê we yê piçûk de lê hûn we astekî gelekî baş derbas kiriye. Bi hêvî me ku hûn vê perwerda xwe jî berdewam bikin û bigihîjin astê herî serkeftî. Belê zarokên me yê xweşik û hêja bi vî awayî em jî gihîştin dawiya xeleka xwe. Kam silav ji zarokan re bidin?